Belê. Jenerîk xas nebû kak Elî. Bername dest pê kir jenerîk bortin bername dest pê kiriye mamoste. Qey problem jenerîkê de heye rast e. Em dikarin dest pê bikin belê wekî ku niha ji me re teknîkê agedar kir. Em di jenerîkê de pirsgirêkek derket. Ez bêjim bi destûra Xwedê û Tawsî Melek çax û demê we xweş be. Gelê guhdar û temaşevanên çarpel medyayên yên rêzdar hûn gelekî bi xêr û serçavan hatine bernama danesîna Êzdiyatiyê. Belê kek Elî. Belê hûn bi rojeke nû û demeke nû ez xêrhatina hemû mêvan û temaşevanên çarpel medyayê dikim û ser sera serçava hatine. Her wiha îro wek we dî bername bi bernamekî em dikarin bêjin gelekî bi rûmet e, gelekî hêja ye, çend rîspiyê me ê hêja cihê rûmetê ne, mezinê me cihê rûmeta me ne ku îro bûne mîvanên me û em ê îro hêvîdar im em bernamekê balkêş û bi rengîn bi hev re derbas bikin. Her wiha xêratina we teva dikin û hêvîdar im bername wek bi dilê we be. Belê mamoste. Belê hêjayan û gelek spas ji Xwedê re ku em dikarin îro di vê bernama kevneşopê Êzdiyatiyê de hinek ji kesayetî, bîranîn û zehmetiyên van Êzdiyên ku herî pêşin hatine Almanyayê bi we civaknas, nivîskar, oldar, dîrokzane, heval û nasên Êzdî û hezkiriyên Kurdistanê bidin naskirin. Weke ku me dabûna xwanêkirin, me dabû xwanêkirin, mêvanên me yên ku niha bi me re zindî di stûdyoyê de ne, amade ne, berî wanêka em ê çend deqa biaxivin, dû re em ê wanêka bîne ser ekranê we. Lê ez karim niha pêşî navê wanêka dîsa dubare bibêjim. Niha li stûdyoyê amade ye birêz apê me Hecî Açlan, birêz apê me Naîf Ekincî, birêz apê me Hesen Yazgan. Eval niha li stûdyoyê me re ne zindî ne û her wiha piştî wanêka em ê Vîdeo klîpeke em bêjin heypevîneke ku min bi birayê min Huseyîn Tolan re çêkiribû em ê wênakê jî dû re pêşkêşî we bikin û hêvî dikin hûn karibin wê jî bidomînin bişopînin. Bi destûra we be em niha dibêjin berî ku em dest bernameyê bikin em dixwazin hinek ji sedemên ku Êzdî ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê derketine û min berfireya wanêka agadariyên ku ez vêga pêşkêş dikim ji we bi rêza re pêşkêş dikim di berhemên xwe de û taybetî jî di pirtûka xwe ya nasandina kevneşopa Êzdiyatiyê yek rûpel 330 heta 427 de weşandine bîn me bîra we berêzan we hêjayan. Min gotiye li goriya agadarî û zanînê ku min ji nav zargotina me Êzdiya berhev kirine û gelek berhemên ilimdar, dîroknase, dîroknas, nivîskar, rewşenbîr, lêkolîvan, rojnamevanê dîrokzane yên ku li ser şaristaniya mirovatiyê, mîtologî, ziman, civak, çande, netew û tewaya dîroka bav kalê me Êzdiya nivisandine, xwandine, fam kiriye. Hingê mitîngeker hatine enga ku mitîngeker hatine Kurdistanê bi şûrê zorê dagir kirine pê ve, ewan bi alîkariya hinek olperest û olperestên begê Kurdên paşverû û şêwirdarên Ewropayiyan tovê bêtifaqî û neyartiyê jî berdan li nava civaka Kurd, civakên Kurdî û netewa pirsgirêj netewa Kurdî re derxistine. Gelek ji we temaşevan û guhdarên hêja û birêz dizanin ku me Êzdiyan ji ber destê zilm, zor û qedexekirina der û hundir nikaribûn tu cara di nav welatê ku em tê de dijiyan de xwe azad bidine naskirin. û bi der dora xwe re bikevine nava pêwendiya pêwendiyên fire. Lê dîsa jî piraniya bav kalên me êzdiyan di her wextî û di her cihî ku lê jiyane de li hemberî zilm û xezeba mîr, beg, axa û artêşên dagirkeran ber xwe dane. Ew teslîmî wan kevneperest û olperestên fanatîk, bêbext, nijadperestê xwînxwar û hovane nebûne. Em li virê bejna xwe li ber wan ditewînin û ê ku rama Xwedê ji wan re dixwazin. Wekî dinê jî em ji dîroka fermanên bi serê pêşiyên me êzdiyan ve hatine fam dikin ku bapîrên me êzdiya ê xaltî tu caran misilmantî qebûl nekirine. Weke tê zanîn êzdîtî ne di nava kurdan de heye, êzdîtî tenê di nava kurdan de heye biborin û ji kurdan pê ve ti qewmekî din ê êzdî tune. Ev nêrîna min e. Lê kêm lêkolîn rast, lêkolînên rast li ser ol, çande, felsefe û dîroka me hatine kirin. Ji ber ku pêşiyên me êzdiyên xaltî ti caran misilmanetî qebûl nekirine, ew pirê caran hatine talankirin. Bi taybetî jî Kurd, Tirk, Farizan û Ereban êzdî talan kirine. Ji ber qetlîam û talanên desthilatdaran me êzdiyan xwe veşartine, pirê caran çandaya xwe, ola xwe bi dizî jiyandiye, bi cî anîne, esasên ola xwe bi cî anîne û me îbadetê xwe bi dizî kirine. Serpêhatî û zargotinê me didine xwanê ku rewşa parastin û aboriya me êzdiyan li Bakurê Kurdistanê timî ji ber destê zilm, zora beg axayên êzdî û kurdên nezan, walî û jandirmên dewleta ketiye talûkê. Ji xwe gelek kesan ji we jî dizanin Aboriya me êzdiyan her wextî bi karê xwedîkirina kirîn û firotina pez, dewar, bi karê cotkarî, çandin û helanîna berhemên ber cotkariyê û girêdayî bûye. Bi rastî mijar gelek dûr e û kûr e, ez dixwazim çend serek nimûne li ser zilm û zora li êzdiyê hatiye kirin û me êzdiyê Kurdistanê dev ji welatê xwe berdaye em hatine Almanya bi sernivîs bibêjim. Mînakek jê zilma silmanên bi silmanên nezan û karmendê dewletê, mînane mînaka zilma axayê kurdê nezan, wekî me gotî zilma karmendên dewletê û şêx şêxên kurdiya tarîqetê, Zilma dewletê û tespît ku qeydê qeydî û qeydên nasnameyên êzidiyê yanî nifûsên êzidiya de ne wekî hev û dîtinê têye nivsandin. Dîsa mînakeke din ê xwandina dersa dînî û mecbûrî bûye heta nekî dema ku em hatine Almanya jî. Û elbet gelek gelek mijarê wiha hîn mînakê din ê jî hene. Ji xwe me tevan ve eyan e ku ji ber van kêmasî û neheqiyên dîroka me de gelek dostên êzdî hê jî sed û hedên êzdiyatiyê baş fam nakin û lewma hê jî heta vêga gelek nêrîn û agadariyên nerast ser dîn û netewa me ya herî kem bela dikin. Vêca hûn jî dizanin ev mijara gelek gelek kûr e û em nikarin tevî di vê bernameyê de bîne pêşkêşkirin. Em ê gelekî dilxweş bin ku hûn bikaribin ji mêvanên me yên ku niha bêne ser ekranê îro cesaret bigirin, hûn jî sedem û hatinê serpêhatiyê xwe ji rêzdar van ji van rêzdara bigirin cesaretê xwe û hûn jî têra têra xwe van serpêhatiyê xwe bi me re parve bikin an ji ciwanê xwe re bibêjin bila ew jî li ba xwe qeyd bikin. Em niha ji hevalê me rejiyê hêvî dikin ew mêvanên me yên rêzdar derbasî ser ekranê bikin. Bila mêvanên me îro bêne ser ekranê yek bi yek ji kerema xwe. Hûn bi xêr hatin, serçava hatin. Malike kanî. Em her wiha xêrhatina mîvanên xwe yê bi rûmet dikin û ser sera serçava hatin rîsivê me îro li ba me rûniştine û em xêrhatina we dikin û bi gorî ser sera serçava hûn hatin. Gelek spas. Belê mamoste. Erê ji ber ku em li gorî erf û edetê êzdiyatiyê diçin, li gorî çanda û rê û rismê êzdiyatiyê di nav her sê mêvanê me de li gorî ku me bihîst yê ku temen mezin Apê Hecî Aşlan e, birêz Apê Hecî Aslan bila kerem ke ser navê her sê ser navê hevalê xwe silavekê bide temaşevan û guhdarê me û xêratina xwe bike. Apo Hecî kerem ke silavekê bide cimaetê. Ez Hecî Aşlan im. Ez Şimzî me ez kurê Riştê mala Mamed im. Û ez silava heçê me temaşe dike silava li teva dikim. Em ez îşçî olarak ji Tirkiyê hatime Almanya. Wek pêşiya vêga de xeberdanek te kir Wî wextî li Tirkiyê cî îşê me parîkî zehmet bû. Em hatine Ewropa, ewil ê hatine Ewropa em şimzî ne. Baş e Apo em ê spasiya te dikin. Em ê ji xwe pirsa bikin Apo Hecî misade bike. Em ê pirsê xwe niha bikin. Qe ez nava jî bêjim. Na na em ê niha derbasî ba pirsê xwe bikin. Yanî em hatine û em îşçî olarak hatine elhemdillah heta îro se ola xwe û aqûbeta xwe em dişixulin, em emeklî bûne, hîvî û rica me heye ji miletê me tev başiyê û ola êzdîtayiyê bikin. Em Apa Hecî spas. Em amadiya me ye mezin, em tifaqê jî dixwazin, tifaqa mezin jî Her êzdiyekî li gundê xwe bi hevalê xwe re, îro vê gava gazî me kiriye ez û Naîf û Hesen, em weke bira ne, em bi hev re mezin bûne û heta îro û em dixwazin gencê me jî û zarwê me jî û gundê me jî çawa eva 60 salî me bi hev re îdareye kiriye ew jî vî tiştî bimeşîne xwe re. Û me me heta îro derbas kiriye û ê me em ne se em vêga ji boy xwe û gundê xwe û êzdîtaya xwe em tedî wextê me çûye em nê polîtîka û ê tiştî ne em ê êzdîtayê û ê gundê xwe ne. Her êzdiyekî ê gundê xwe ye. Em kes em ne mezinê êzdiyan e jî Em her kesê em gundê xwe birayê hev in kes me mezinê kesî tine. Û rîspiyê me ne rûmeta me ne we gotiye malbatê din. Kiriye û saxî û silametiya we dixwazim û ev bername we ji me re çêkir îro gencê me û miletê me bi vî îxtiyariya me me dibînin û em xeber didin em gelekî ji we memnûn in û înca bira dora birakî me Naîf ya de Hesen be. Em ê pirseke din ji te bikin Apo Hecî destûra te be. Dikarî dikarî nav û paşnavê xwe careke din ji me re bêjî. Nanî navê te û paşnavê te çi ye? Dikarî careke din ji me re bêjî. Ji çi min fehm nekir. Navê te û paşnavê te ji bo temaşevanê me careke nêbêje xêra xwe. Navê xwe bêjim. Navê te Hecî ye û paşnavê te Suadiyê te Açlan e ne wisa? Açlan e e. Baş e. Navê min Hecî ye û Suadiyê min Açlan e û navê bavê min Reşîd e û ez Şimzî me û ez Şimzê çê û ez Şimzê çê bûme û ez Şimzê hatime Almanya. Û ez mala min jî vêga mala min jî vêga li Selê ye û eva 50 salî ez jî li Selê me. Baş e saet xweş. Em ê bêne wek gotî dubare em xêratina we rêzdaran dikin ser sera ser çava hatine. Bija xalo me wek gotî me plan daniye li goriya planê xwe em dixwazin pirsa bikin mîvanê me dî jî ew gotî em ê pirsa yek yek bikin me got pêşî de mamoste pirsa ji yekî bike ez jê ji ê din bikin em weke gotî li goriya lîsta xwe em pirsê xwe ji hev bikin da ku em karibin mîvanê xwe teva bi bi temaşevanên xwe bidin nasîn. Dubare xêratina we dikin û ser sera ser çava hatin. Em gelek kêfxweş bûn bi hatina we. Apê Naîf Ekincî, nav û paşnavê te çi ye ji kerema xwe re? Dikarî mîvanê me bidî nasîn? Navê min Naîf e, Naîf Ekincî. Belê. Erê. Saet xweş. Apê Hesen nizanim belkî Ferhan deng tê te li wê dekê. Mamoste deng tê min, mamoste deng tê min. Baş e. Bila Erê, Miştara gotiye şu. Saet xweş. Baş e apê Apê Hesen ne amade ye vêga? Belê belê pê Belê. Pê were vêga deqeyekê misade bikin. Bira Dewam bikim an? Birêz apê Nayîf Ekincî, tu kengî ji bavê xwe re çêbûyî û ji kîjan gundî yî? Ez sala 1942 ji dê û bavê xwe re çêbûme. Ez ji gundê Şimzê me. Ji ez jî bi şêrî Batmanê me. Mala saet xweş. Ew ez di 49 de çûme mekteba Şimzê. Çûme mekteba Şimzê. Di 53 de mekteb xilas kiriye. Min dîplomaya îlkokulê standiye û wekî din ez Pirsa me ya din jî ji Apê Hesen. Apê Hesen tu kengê ji dê û bavê xwe bûyî û tu li kuê derê kîjan gundî hatî dinyayê? Ez jî 15 meyê ma di dû 943 ya Şimzê çêbûme. Baş, saet xweş. Birêz Apê Naîf, birêz Apê Naîf Ekincî, tu ji kîjan malbata mirî dayî? Ez malbata Nasirdîn im, ez Xendeqî me. Saet xweş. Gelî. Birêz Apê Hecî tu kîjan malbata mirî dayî? Apê Hecî, tu ji kîjan malbata mirî dayî? Te got çawa min fehm nekir. Tu got malbata te kîjan e? Malbata te ji kîjan mirî dayî? Ez kîjan mehê te me? Na mirîd mirîd. Ez malbata navê malbata te çi ye? Çarê man şeşa me. Baş e. Çarê man şeşa 39 de ez çêbûme. Belê. Na min dixwest ji bona malbata xwe me bidî naskirin. Tu ji kîjan malbatê yî? Mala bavê xwe, pêşiyê xwe me bidî naskirin. Tu ji kîjan malbatê yî? El Şimzê çêbûme. Belê. Û malbata te kîjan e? Şeşa di 39 de. Belê. Belê. Û te te kurê rametiyê apê Reşîd. Weke vêga weke vêga Naîf jî got wî wextî li welatê me mekteb Şimzê tenê hebû. Em ê em Şimziyê ewil hatine Almanya em îlkokul menzûnî ne. Beriya me kes nehatiye ew jî yanî bi xêra wî pênc salê mektebê ewil em hatine. Belê. Û saxiya we. Baş e. Apê Naîf me got tu ji kîjan me de wekî gotiye em ê derbasî bi Apê Hesen bin sa. Apê Hesen xwedanên binemala we çi ye? Xwedanê we kîjan xwedan e? Şêxê Nasîrdîna ye. Saet xweş Kek Elî. Apê Hesen erê xwedanê min got. Ê te pirsa ew pirs ji Xalê Hesen kir. Naîf e. Me wê pirsê ji Xalê Naîf jî bikin. Xalê Naîf hûn ji kîjan binemalê ne? Navê binemala we çi ye? Xwedanê xwedanê we çi ye? Xwedanê me Nasirdîn e. Saet xweş. Baş e birêz Apê Hesen. Çi zarokatiya te tê bîra te û hinga rewş hinga tu zarok bûyî rewşa mala we çawa bû? Hinga zarok bûm tiştê min diye mala me keriye pezê me hebû xweşmal bû. Yani şivanê me ê malê bû diçû berê. Weke zara gotî min jî pênc sala mekteb xwendiye. Belê. Û tedî wek xwe me em eslê ew ka me jî xendeqî ne. Belê saet xweş. Saet xweş. Belê kek Elî. Apê Naîf dikarî hinekî li ser zarokêtiya xwe rewşa we li gund çawa bû? Dikarî hinekî basa zarokêtiyê bikî wextê Xwedê zarokîtiya me de ji xwe ku em bêjin zarokîtiya me de hevala em bêjin hevalê min ez bêjim Hesen bû Hecî bû. Rametiyê Sebrî bû. Ev hevaltî hecî bû me di gund de ji xwe re me yekem me carna ji xwe re bileyîstina. Ser aboriyê bêjin ser wê yekê bi Xwedê feqîrî bû. Feqîrî bû zikekî têr bû dehî birçî bû. Erê û cana şivanî bû, cana gavanî bû, cana ferskin tiştê zêde komir û darik û çiyayê me xendeqiya bû. Ewî çiyayê xendeqiya axir pişta me digirt, yardima me dikir. Me komir çêkira, me darik firotina. Yanî feqîrî bû, ew bû. Apo we bi zarokîtî ev kar dikir yanî ev karê ku mesela bêjim weke tu Em wextê berê wela bi Xwedê em wextê me bîrewerî xwe bûn em piştî bûne 14 15 sal em bavê xwe wana re me şixul û kar dikir. Berê em çûn em çûne darka em çûne ber bexka çûne ber pas tiştê wisa me dikirin. Baş e. Saet xweş Apo Naîf. Birêz Apo Hecî Açlan ji zarokatiya te çi tê pîra te? Tu jî karî hinekî behsa zarokatiya xwe bikî ji me re? Xwedê tu camêrî vêga Naîf jî got em tev feqîr bûn. Ê me ê mezin ez û bavê xwe bûn cotekî me hebû, du gayê me hebûn. Înca gavê baran bihata qûtê me dihat, gavê baran nehata qût jî tune bû, rêncberî bû. Me teba bi wî halî wî wextî feqîrî bû û me nikaribû em li der jî nedişixulîn. Çi bihata gund em di gund de bûn û me teba hev îdare dikir me ev rast bêje yekî parîkî halî xweş bû alekariya yê dijî dikir û me wisa hev îdare dikir û heta Xwedê Em gihan vî qasî. Belê. Apê Naîf wextê gava ku hûn zarok bûn, hûn biçûkaniya we de kalepîrên we yanî kalepîrên me ji we re digotin welatê we çi ye, hûn ji çi welatî ne, hûn ji kwê derê ne yanî gelo extiyarên me basa van tişta ji we re dikirin? Welatê me digotin, welatê me xalt e. Welatê xalta ye. Em ê zîtayî welatê xalta ne. Wî wextî navê navê Kurdîtî û tiştê wisa me nizanibû. Dê û bavê me digot em xaltî ne. Welatê me xalt e. Baş. Saet xweş. Birêz Apo Hesen tu çi karî bibêjî ka wextê ku û ciwan bûn, gênc bûn, rûspiyê malê ê gund, extiyarê gund, der û dorê we yanî ser ser navê welatê we, ser ciyê we tiştek ji we re digotin, çi digotin gelo? Çi tê bîra te? Navê welat. Êzdî bû. û ewka me yanî ewka me yê tedî dihate yaskirin ya me nas kirin û gundê me jî tedî qereqol tê de û xêra wê qereqolê xwedê kesî me xeber nedida. Yani ev têne bîra. Saet xweş. Belê. Apê Hecî, em ê pirsa weke gotiye em bi dor dikin, em pirsê ji teva weke hev dikin. Ya pêşiyên me yanî ez dibêjim kalepîrên gund ji we re çi digotin û welatê we çi ye, gava ji we şîret dikirin we xwe çawa dida nasîn? Hûn ji kur in? Çi ne? Camêr in, cimeta we jî camêr e, dengê me diçe hev û din. Tedî em ya rastî bêjin, em şeş zilamê êzdî di şirketa Batmanê de bûn. Gerek em ev ya rast bêje. Û zortengî li me bû, eger ne îşê me li Ewropa tune bû. Zortengî li me bû û em derketin, yanî ji zorê em derketin û înca Xwedê ev rêya ev rê li me vekir em hatine virê. Hege ne îro em jî ne mesela êzdîtayî bûa helbet kî tiştekî me yî mezin jî ê li Batmanê jî hebûa. Çimkî wî wextî 1% karbû têkeve îşê Batmanê. Bi xêra wî pênc salê mekteba me em şeş zilamê êzdî di îşê Batmanê de bûn û em ji zortengî derketin gerek em rast bêjin. Belê apo pêşiyê we mesela bêjim extiyarê me rîspiyê gund ji we re digotin welatê we çi ye hûn ji kîjan welatê navê welatê we çi bû? Ê bi Xwedê welat wî wextî. Ancax der û dorê meriv ji xwe kes bê dost çênabe. Dîsa dostinan bigota, pêşiya vêga de birayê Hesen jî got, em rast jî bêjim bi xêra hikûmatê heta îro jî qereqol e, wê yekê zortengî di gund de li me nedibû. Lê ku em biçûna Batmanê bajara hingî zortengî li me dibû. Wextê ku hûn derketine derve Apê Hesen, wextê ku hûn derketine derve, wextê ku mesela bêjim hûn ji Batmanê an ji derdikene derve, wisa ew derfetê we hebûn. Ez biraziyê xwe re bêjim, min got em derdikene ji derve, heke vê mane dixtir me ranekina, negona hûn êzdî ne, me me yanî ew nedikir. Me ji kesê re ew nedikir, em derdiketin çi, ila her veşartî em derdiketin hingê. Yani me ne böyle mîzdîne ke zor bidana me hengî me diwa mîzdîne. Zor nedana me me ne diwa mîzdîne. Û se welatê me jî bêjin welatê me tediyên pêka nav elika dere me diwem elkana rojekê ez birçûme te qubînê zilamekî ihtiyar û go biradî tê kurî min got êzdîne. Got tu çewkî min got min nav elka nav ne nav elka de got hûn xaltîne. Min xwe wê carê wê ew ew mesela xaltiya saakê. Belê saet xweş. Elî tê derbasî e deh bibe xêra xwe. Em ê derbasiya daha bibin belê. Baş e. Mamoste Xalê Xalê Hecî tu kîjan bajarî û tu kengî wextê ku tu gihîştî û te tu mezin bûyî te li kîjan bajarî te eskeriya xwe kir û çend sala te eskerî kir? Xalê Hecî. Belê. Li kîjan bajarê wextê ku tu mezin bûyî, tu li kîjan bajarê tu çûyî eskeriyê te eskerî kir û tu çend sala li eskerî eskeriyê mayî? Min Sêwasê eskerî kir. Kîjan salê de bû? Min min du sala eskerî kir 24 meha û el eskeriyê wî wextî li wî welatê me jî tedî eyb e se televîzyonê meriv wesfê xwe bide li wî welatê me jî ewil ê bû çawîş ez bûm. Ez cihê ecemîtiyê de 24 meha min çawîşî kir û heta min tezkere xwe stand û ez hatim. Li Sêwas. Kîjan salê de çûyî eskeriyê xalo? Kîjan sal bû? Sala çûme eskeriyê bîn diquz yûz 50 diquzê de çûme. Sala 1950 Dem tezkere standiye. 50 diquzê û çincî ayê ez çûme eskeriyê. Meha sisiya sala 1950 Meha sisiya 24ê wê min li eskeriyê dest pê kiriye û 60 bîrê 24ê wê min tezkere standiye. Tam 24 meha me eskerî kiriye. Li Sêwasê. Sêwasê. Ez cihê ecemîtiyê jî derneketime. Ez ecemî her du meha ecemî dihatine ber destê me min li wir tezkere standiye. Baş e. Birêz apê Nayîf Ekincî gava tu mezin bûyî tu çûyî li kîjan bajarî û te çend salan eskerî kir te jî karî kerema xwe bas bikî? Wextê ez mezin bûm ez ez çûme Batmanê, ez çûme Diyarbekir, ez çûme Sêrtê. Wekî din ev bû. Wextê çûme eskeriyê ez çûme Afyonê, Afyonê Qerahîzar li wê derê min eğîtima xwe dît. 45 rojan min eğîtim dît. Ez çûme ji ez wirê piştî 45 roja ez ji wirê çûme Bursayê. Li Bursayê sê meha min li wir qurs dît. Qursa şifêriyê min dît. Ya şifêriyê û tamîriya tamîriya ereba wan a. Rabû piştî sê meha ji wê derê rabû em dane Anqara. Anqara li Anqara li wê derê ez mam Anqara mamax el wirê bê sê meha li wê derê jî mam. Rabû subayekî ji Hawa Quwetler Qumandarlığê ya Anqara. Hawa Quwetler Qumandarlığê subayekî yüzbaşiyekî hat gomsa kiriye şifêrek hatiye vê derê ez dixwazim wî bime Hawa Quwetler Qumandarlığê. Rabû inca. Asas li wirê her sê ma ciyê min xweş bû. Wisa min çay çay may dibire ber destê subaya û wana. Min got na got kurê got got were got were têr hawa quwetler qumandanlixê tê diha rehet bî. Belê. Ê wela min got madem kî hûn dibêjin ez ê ez hat ez çûme hawa quwetler qumandanlixê Anqara. Li wê derê nava gobeka Anqara de ye, di wir de ye. Li wê derê rabû ez mam di salê xwe min li wê derê timam kirin. Di salê xwe 24 mê xwe timam kirin. Û el wê derê meskeriya xwe kir. Belê. Saet xweş. Ji xwe we gotî pirsa me ev pirsa me ji dubare ji xalê Hesen re gelo te kengê çûyî eskeriyê çi salê çûyî eskeriyê û kîjan bajare bû xalo? Ez şêz û siya de çûme eskeriyê çûme Amasya. 45 sal Amasya mam daxtima me derkem çûne İzmîrê. Şeş mah jî li İzmîrê em çûne Qursa Çawîşiyê em li wirê man me henga şeş nêwa xilas kir çawîşa û qazan kir em li wirê înca daxistina me derket em çûne Lûleburgaz sixiya tabûrî û li wirê ez mam heta 65 65 me tezkere stand me ma neman. Saet xweş ap Esed ne tê ben di van salê beriya tu bêyî Almanya ap Hesen. Te tadeyî an jî bûyereke ku ji ber êzdiyatiya te bi serê te hatiye. Tê bîra te tu dikarî ji kerema xwe ji me re mînakekê. Belê na nayê bîram tiştê nehatibe bîram nabêjim ne hatibe serê me nizam bêjim jî. Saet xweş baş e saet xweş. Tiştek wisa me nedîtiye. Abê Naîf em ê wê pirsê ji te jî bikin yanî wek gotî beriya ku tu werî Almanya di ciwaniya xwe de we ti zordestî an jî ti jî zilmî ji bona dîrhebandina xwe we dît yanî Xwedê weke Hesen gotî min ti zilmîtî min ji nediye ez rast bêjim. Te yanî navbera min û yekî ku ne êzdî be nexweşî neketiye nava me li wê derê. Na min ew zahmetî û zorî nedîtiye. Baş saet xweş. Apa Hecî te basa neheqiyê li Batmanê kiribû. Di wan salê berî ku dibê Almanya te got em li Batmanê dişixulîn yanî hinek Bûyerên ku hûn êzdî bûn ji ber êzdiyatiyê neheqî li we dibû hebûn. Dikarî hinekî ji wan basa wan tişta bikî ji me re Apo Hecî? Ê bi Xwedê em rast bêjin em hingî li Batmanê tedî em şeş zilamê êzdî li ba hev di îşat ciyê binê qulya me çêdikir û em dişixulî bû ji wî haweyî Zortengî dibû û em rast bêjin êzdiyê me jî heşay hizûra we yê ne baş hebû, digihîştine wan zortengî didan û li vî awayî înca me neqedand em ji îş derketin salekê em tê de man yanî zêdeyî salekê jî em neman. Wela di pay me re Ramel Miliyê hazira û li wî be Cemîl Akbaş ma û ew jî vê paşê ji erebê te rabû înca em nizanin xêr û gune ji wan re û Cemîl jî seqet bû Cemîl tê de çend salan ma û wekî din înca em heçiyê ji wî îşê Batmanê em derketin em dîrek înca me mamelê xwe çêkirin çend sala her kesê tîra xwe de hate Almanya yanî ji me wan meriva kes li Tirkiyê nema. Baş e saet xweş. Birêz Aba Hesen Yazgan hatina Almanya çawa tê bîra te? Wextê tu hatî Almanya tu karî hinekî basa hatina xwe ya Almanya bêje derketî ji gund derketî tu hatî werî Almanya tu karî tu hinek piçekî basa zehmetî xwe bikî tu çawa gihîştî Almanya û tu kengî hatî Almanya? Ganga me eskerî xilas kir îş bi ma qûnî Diyarbekir bû. Sêrtê tune bû. Me xwe li Diyarbekir qeyd kir û çend sal tê re çûn îş bi ma qûnî hate Sêrtê. Me hingî ew ewka xwe anî Sêrtê ew kontrota xwe. Kurê salek neçû ewka me derket. Yani îsteka me derket ji hene dû me. Dane dû me kaxizê me dane me hane. Stenbolê. Cangê ji filma qurma Almanya li wirê bû. Belê. Mehekê zêde em yanî kontrolê û ew pê kesê seqet bû jî nedişandin. Belê. Ma kontrol kirin saxlem derketin. Ma sala 968 em hîn hengê hane Almanya em trênê hane München München jî em ketine trênê li wirê em axtirme kirin herekê me kirine trêna me ne şehîrê xwe. Hingê ev rahmetiyê Mustafa dê navî bêjim te ew kawê tune ez wî bev re bû. Belê belê. Rama Xwedê li miriya be wî be. Erê wala rama Xwedê bê êvarê lê be û li miriyê hazira be. Inca em hatin hatin Stuttgart. Li wirê tedî salekê gem kontrol dihatin yani ger tu mecbûrî salekê li wê ew kê de bişixulî. Li wê firmê de. Belê. Sala me qediya û me jane îstekê xwe çêkir me birê xwe û anîn û zaro cam selem tev hatin selê jî gihîştine hev. Ma me zehmet dîtiye. Belê, apê Naîf tu karî ji bona ser pêhatiya xwe hatina te ku hatî Almanya û tu bi rê de hatî we gotî çi serpêhatiyê te hebûn û çi tê bîra te ji wan hatina te ku tu hatî Almanya û çi zortengî astengî te Hatina min e Almanya, sakirina min e ku ez wime Almanya wextê eleskeriyê bûm. Wextê leskeriyê bûm em hevalê me esker em bi hevû dire em rûdiniştin digo Almanya îşçiya dixwaze. Almanya îşçiya dixwaze îşçiya yanî em ji tezkereya me xilas bibe eskerî xilas bibe em ê em ê hene Almanya. Apo nayib kera xwe piçekî apo nayib bibûre piçekî xwe ji para bide awsa bas. Erê. Awsa. Em ê hene Almanya ew yek jî ji aliyekî ve yanî serê min de bû û ji aliyekî ve jî cana jê min digot ev tiştekî weke xeyb e ne rast e. Belê. Wextê ku ez inca min tezkere stand, tezkere min 64 de stand, ez hatime malê, ez hatime malê çenda kete wê navê, weke sê min kete wê navê çûme Diyarbekir, îş ve îş çiba îş buluma kurum wî. Ez çûme wê derê, min got tiştekî hanê heye. Rast e ana ewana got rast e got were em ê te qeyd bikin. Rabû înca ez çûm xwe li wirê qeyd kir yas kir. Ez bawerim hema di meh sê meh neketine wê navê. Mektûb ji min re hat got were careke din were îş ve îş çî bulma qurma Diyarbekir. Rabû ez çûm ka kaxez dane min got here wîlayeta xwe Sêrtê li wê derê pasaporta xwe bistîne. Rabû inca ez çûme wê derê pasaport stand. Careke din ez hatime Diyarbekir. Vir de wir de axir çend mêket newê navê bû dora meha daha 11 wana 64 de. Erê ez çûma Anqara ez çûma Anqara kontrola ya saxlemiyê weke deh 15 roja Li wê derê li doktoran geriyan. Ferz ke min ji tilîkê piyê meriv heta diranê meriv hemû der kontrol dikirin. Belê. Erê kêmayî heye tine di wicûdê van kesa de. Xwedê inca ma daha bû anya 11 bû Got werin em ê we bişîne Almanya. Got em ê we bişîne Almanya em çûn meha ya texmîn dikim navbera meha 11 û wana de bû. Got em çûn got wala îşê we berfê û qeşemê daye serê. Em nikarin îsal we bişînin. Em ê ji we re mektûbê careke di bişînin adarê de û lê werin. Werin hûn ê here Stenbolê. Înca rabû de em hatine malê ji malê careke din. Em hane Stenbolê. Em hane Stenbolê, Stenbolê weke dîsa nedeh roja man. Dîsa kontroleke wicûd dane me, kontroleke ne weke ya Anqara ya yeke wisa sivik dane me. Ka ev kes wicûdê xwe saxlem in ne saxlem in. Rabû li wê derê ê saxlem ji xwe saxlem ê dinê wan dişane malê ê saxlem bilêta wan û komanya wan dane wan pakêtek kartonek tijî hene xwarin marin fêkî mêkî kirin û got hûn ê filan rojê hene Sûrkecî li wê derê tirênê. Rabûn ca em hate trênê, trênê em siwar bûn yeke sê roj, du roj sê şeva em hatin hatine Muniyê, Munçê. Em hane Munçê li wê derê em hatin pa ne ku ferz kim yeke di doye dehin bi sedaye trên bê hema belkî tijî be. Li wê derê Em paya bûn welat pêşiya me de dibirên ailê bando lê dixe muzîk lê dixe kêfê dikin yanî weke çawa ku yekî resmî ku here ew kê wisa lê dixin yanî kêf me re kêf dikin. Ê Xwedê encam hane wirê li wirê jî me molayek dane me xwarin marin dane me Weke saetekê di saeta got trêna Selê hazir e. Em ê bên ewrê apo nayê bi saeta bikî tu çi salê de hatî? Ez sala 65 Adarê. Ha, 1965 Adarê hatî. Ê baş e saet xweş em ê bên se pirsê din em ê bên. Em ê niha ne ba pêm Hecî birêz apo Hecî tu karî ji me re tu jî karibî Ka çi tê bîra te wextê tu di hatî Almanya te çi zehmetî dîtin di rê de û tu çawa hatî we bi ziman nizanîbû we yanî we çawa xwe xilas kir ku hûn hûn karibin wisa bê ziman û bê zar wekî gotî hema wisa cesaret we re hebû hûn çawa hatin yanî dikarî hinek ji wan bîranînê xwe tu jî ji me re bibêjî. Belê kerem ke. Sala wan kîjan salê de gotî. Weke vêga Naîf gotî di 65 de em jî ya min jî ka tedî hingî îş ve îşçûn bulma kurum û Diyarbekir tenê bû. Diyarbekir tenê bû em hatin min şandine Anqara ez tenê bûm. Ez hatime Anqara li Anqara min qazanç kir got em ê te bişîne Belçîka. Got em ê te bişîne Belçîka lê here malê 15 roja em ê mektûbê ji te re bişînin. Tê herî Belçîka. Ez hatim mam mam cewab nehat hingî têlefon û tişt jî tune bûn mektûb bû. Min mektûbek şand ji Anqera re cewab ji min re hat got maden ocaxlerî tê biçûayê hatine girtin. Tê tê bisekinî heta dora te were. Heta dora te were. Ez mam heta 68 meha yekê. 68 meha yekê kaxeza min înca ji Almanya hat. Ez înca hatime Stenbolê. Li Stenbolê weke vêga Naîf gotiye muayene bûn û saxlem em lê dan û trênê em şandin. Ê min min dane Stadt Allendorf. Çelik dokim bû, îşê me zehmet bû. Û li wê derê ez 17 meha mam, min li wê qeza kir, min lê xwe şewitand. Ya bixêr Apo Hacî ya bixêr şikite derbas kir em ê bên em ê tawan zehmetiya bikin. Em li vî Almanya jî me êzdiya xwe li hev û digirt. Em çend zilamê Şimzî û Şasimî gihîştine hevê ez tenê li wir bûm min Min got ez jî heme selê, hingî îş zaf bû. Avê digirt û kontê digirt û û em hatin. Baş e saet Rama Xwedê li miriyê hazir e û li wî be rahmetiyê Eskender 15 roja pê re çûme kontê nekete serê min, min hat li ba belediya serê îş başî kir, 35 sala min îşê xwe degiş nekiriye, min li ba belediya hûn ji min re sax. Saxtir, hezar rama Xwedê li bavê te be, tu sax bî, mala te hezar carî ya be. Mamosta ez dibêjim beriya ku em klîpa xwe pêşniyaz bikin em ê silavên mîvanan. Em xêrhatina mîvanan bikin. Mîvana çend heb gotî. Me hey me hey wan daye sekinandin tu biya min bike em ê wisa berdewam bikin. Piştî klîpê em ê mê de silav û peyamê me pêvana jî em ê careke din piştî klîpê dibêjim. Vêga her sê apê me xwe dane naskirin kerem kir. Hêviya min ji hevalê me yê rejiyê ku klîpa apê Huseyîn Tolan bîne ser ekranê. Vê gel mala ve rûniştîne em dixwazin çend pirsa ji ser naskirina kesayeta te bikin. Ez diqar kim sedef ke ez dixwazim pêşîn ji aliyê xwe ve bêjim ji xwe ez te nas dikim lê hinek kes hene te nas nakin û ji te bipirsin bêjine te navê te çi ye, hûn kengî û li ku derê çê bûne hûn ê bêjin çi? Ez Huseyîn im, ez kurê Elî me, ez li Şimzê çêbûme sala 41ê de. Saet xweş. Sala 41ê meha yekê meha yekê li doyê wê. Ez li Şimzê çêbûme. Terîqeta we çi ye niha? Terîqeta me navê Îzî. Yanî dînê we? Dînê me navê Êzdî ye, navê Êzdî girêdayî. Dînê te Êzdî ye û tu şêx î, tu mirîd î, tu pîr î? Ez mirîd im. Ha, tu mirîd î. Ez mirîd im, mirîdê Xendeqî me, eslê xwe Xendeqî. Cihê ku pê hatî serê we ve hatibûn, serê we hebûn. Hûn dikarin yeke nimûneyeke taybetî ku ji ber serê te ve an jî çend nimûneyê te hebin, ji ber ku tu Êzdî bûyî neheqî li te bûye. Deranî Batmanê Êzdî êzdî bûn dewa ba deranî ji bûna vê êzdî deranî bo êzdî ne geleke neşixul welatê me neşixul ev ev cuda ya wî ev. Nav deran. Li eskeriyê yekî got ez roja ewilî çûme eskeriyê roja sisiyan manqa qumandariyê min got got eşeda xwe bîne min got eşedinî gêtirme. Werhasil çû giliyê min kire nobeçî çawîşî, nobeçî çawîşî jî got Hiseyn, got Hiseyn re tu çi tatmîş dikî? Min got ez rojê tatmîş dikim. Serê sibê berê xwe dime rojê, êva nîvrokî berê xwe dime rojê û êvarî berê xwe dime rojê. Got goya we ji ya me çêtir e, ev camêr ev got û got Di serê wî jî jêkê ez eşeda xwe naynim. Got ben senin Allah'ın ol ez nebûme xwedayê te û serê te jêkim. Sena Allah'ın ol memişim başını kesmem. Êzdiye wekî din li deverekê de ciyekî de tadeya ku li te bûyî ser êzdiyatiya te. Neheqî neheqî wekî tu. Neheqî neheqî me ne ya ku me eşkere eşkere ne Li aşekî bêjin em nêzdî ne. Mîsalekê ku tu çûyî aşekî ku an te li deverekê ku neheqî tu bûyî ji ber ku êzdî û te neheqî li te kirin çi bû yanî qet xwe ji me re bêje xira xwe mîsalekê. Wala ez. Batmanê, Bişêriyê, Batmanê, der û dorê. Ber dadkê xwe dina xwe bînê re jina guhê me dû navê êzdî bi me dikufirî. Diya min ramen bi diya Ezrawê ve ku zarokê xwe bîniya pê ku firî bû çerxî da û hingê welatê çerxiya wextê çerxiya bû. Çe perê hûr dabûne Silmana gotibû bêjin ez ê pera bime we. Yekî yekî mezinê wan gotibû dînê we betal. Devê re we bedel be. Ji bavê min re min bîra Ezrawî be got ez ê te bisîme mektebê min got wela newêne me re. Neçû me te ji tirsa Silmaniyê neçû me derneket me derve. Heta ez rojeke tenê ez ji bo îş çûm heta ero ero ez xeber hat ku qîma me naye û li virê û li virê bişixulin û li virê bişixulin. Em sî zilam û kene erebê ji xwe Heyder Xoyîcî arî me kir û em kene erebê em hatin ê hevalê min de hatin 27 em kene dolmuşekê hatin ez û Medenî û Beden li ero man ser livînê xwe me got heta em livînê xwe nebin em em naçin. Xwedê min û Medenî û Ûsif navî Beden e. Em li Ero bûn. Serê sibê me hêfa xwe avîtinê û em hatine Sêrtê. Me li xwe hingî li wirê qeyd kir û hingê almancî hebû. Almancî hebû min jî xwe qeyd kir me got me hene Almanya. Dora 65 bû xwe. Belê dubare em xêrhatina va rêspiyê xwe dikin wele we îro şeva me rengîn kir û ser serê me ser çavê me hatin gelekî bi xêr hûn hatin û her wiha ev surprîza te jî mamoste em hinekî ê ku vêka di filîm de ne amade ne jî hezar ama Xwedê li wan be û cihê wan bihişt be. Xwedê ki bi dilê we be. Belê ew ew filîmê ku me lê rê dibe got 70 50 de bar dikim wextê ku 70 50 de bû. Erê belê. Rahmetê bavê min jî bavê xwe jî dît. Kêmaya min min ez ne tê de me min kişandiye te. Ne wisa ate dikişe belê belê. Her wiha Ev vêga dêjim xwezî ez jî nav de bûm. Hêla cana xwanê dikir nav de ha. Belê. Wala min bi saya wî vîdeoyê vêga min bavê xwe jî dît. Rama Xwedê li miriyê we bi li wî be jî. Rama Xwedê lê be û lê hazir. Û dubare em dixwazin wek gotî em xêratina mîvanên xwe dikin û kesên ku peyamê xwe şandine, silavê xwe şandine. Destûra te be birê Elî misade bikî berê ku derbas bibî ez jî spasiya apê xwe dikim ku hesêka jî rêzgirtin heta vêka sebir kirin me re bûn vî 15 deqayê de me hinek ciwaniya wanê ka jî anî ber çavê wanê ka ez barim hestê jî tê de bûn em ê piştî em ê em ê piştî selav û peyama em ê dîsa naveroka vê klîpê ji wan bipirsin û em ê wekî gotî nêrîna wan jî bigirin û hêvî dikim me yên ku çûne emrê Xwedê kirine çûne rehmetê bi bîr anîbin û rehma Xwedê li teva be û spas ji bo ked û emeka wan jî yê ku ne amade ne û nikaribûn amade bibin û yê ku li wê derkê ew tifaq kirin û ew yekîtî û ew hezkirin û ew civata wisa rengîn di nav de ez jî di navê de bûm wek apê Nayib gotî ez jî hingî 20 salî bûm di nav de bûm. Em ê piştî peyama û selava em ê careke din vegerin ba apê xwe em ê ser ven vê naveroka vê klîpê jî pirsekê di dû ji wan bikin. Niha kerem ke birê Elî. Her wiha weke gotî ser sera ser çava hatine, hêviya me ji hevalên rejiyê ku silavên û peyamên mîvanê me ji me re şandine hûn bîne ser ekranê. Ê ku silav şandine ji rîspê me re silavê xwe şandine em dixwazin navê wan bibêjin. Ez barim îro ji xwe teknîkê de jî hinek pirsgirêk derketine û ew pirsgirêka teknîkî weke pêşî de jî gotin. Belê hat. Mamoste hatin we gotî Brûsk Bakur dibêje silav û rêz gelê Kurdistan. Ser çava kekê Brûsk Bakur ser çava silav û rêz. Êvar baş gelê Kurdistan dubare kekê Brûsk Bakur ser çava. Ferhan Yazgan dibêje silav û rêz ji mêvanê we re serkeftin ji bo bernama we mamoste. Ser çava. Ser çavê min. Masûm Elî Meşko dibêje dest xweş û sax bin. Hûn jî sax bin. Gelek spas. Merwan Merwan Al 47 vê mamoste Yazgan. Ser çava. Tahsîn Akkuş dibêje saet xweş apê delal. Saeta we tava ser çava. Gulîstan Yazgan dibê Xwedê saet û qewetê bide we. Xweş saet û qewetê nexîne her û sax û selamet bin. Spas xweşka Gulîstan. Belê Goliath Goli ich habe den Clip mit digitalisierten Onkel Naif hat aufgenommen. Das ist auch richtig. Dibêje bi Almanî dibêje divê me ev baş min ev Feysal e dibêje divê min ev klîp digîtalîziyen kiriye divê hingî rasta apê min Naîf jî divê filîm digirt. Belê. Saet xweş. Goliath. Spas bo keda te jî Feysal can me anî ji xwe me nivisand me dawiya klîpê de jî dianîbû eger te Feysal bî eger ne Feysal bî jî Feysal tu xwe Navê xwe kiriye bila ez bêjim wekî te filîm kiriye zehmet kiriye ev klîp avêtiye ser dîgîtalê belê. Nîhat Yazgan silav û rêz Xwedê xizmeta we qebûl bike. Zor spas. Spas bo we bira can. Çetin Yazgan dibêje saeta we xweş. Zor spas keke Çetin. Ya te jî xweş ke gosa Ya we jî xweş be. Engin Yazgan Xwedê xêra we qebûl bike. Ya we jî ke. Silav û rêz. Viyan Yazgan bavê min î delal dibêje. Viyan dibêje bavê min î delal ji xalê Hesen re dibêje. Belê sihet xweş Viyan. Ne ye gelek spas silavên germ Nalîn Yazgan bername we pîroz dike. Alan serçava xwe ke Nalîn. Yerek Azad her bijî. Dîwan Emer Xwedê xizmeta we qebûl bike. Dîvan Emer ya we jî. Dîvan. Belê bawer dikim peyamê me ev bûn mamoste. Em bêne ser mijara xwe dîsa mîvanê ku peyamê xwe şandine zor spas ji bo silavê we mala we hezar carî ava Xwedê xizmetê bide we û yek dibêje eyo ya dibêje bi almanî dinivîse dibêje çend heb malbatên êzdî di wê demê de li gund bûn. Yanî dibê çend malbatê êzdî hebûne. Baş e. Belê saet xweş ka em vê pirsê ma wisa rasta rast bê em ban bikin rasta rast ji apê hecî bikin. Wexta ku li gund bûn çend malbet gund de hebûn, çend famîlye di gund de hebûn. Dikarî xêra xwe ji me re bibêjî. Wextê em bême Almanya re dê jî. Wextê tu hatî Almanya hingê çend famîlye di Almanya di gund de hebûn. Hingî hingî şimzî li dora 40 malî bûn. 40 dora 40 malî bûn hingî. Hedî hindik û mezin axleb ma kur û bav û ew axleb li ba hev û dibûn. Gund ne mezin bû. Herekê odeyeka wan tune bû yanî kesî kulfetê Yani dora 40 malî bûn û her kesî li goriya xwe xizmeta xwe dikir û û bêtifaqiya mezin jî tune bû, gundîtî bû, mervatî bû û Xwedê derbas dikir. Net xweş Apo Hecî dikarî ji kerema xwe hinekî basa wî filîmê vêka te dît wî klîpê we dît û yê wexta kurê Mîr Tahsîn Rama Xwedê li miriye hazira guhdarê û temaşevanê me û Mîr Seîd Beg be û te dî ew berî bavê xwe hatibû Selê hingê ew û tu jî nav de bû yanî tu hingê hestê we ça bûn yanî wisa kêfa we ça bû we çiqas kêf kir ku mîrek hatiye nava we dikarî hinekî basa wê kêfa xwe hingê bikin tifaqa xwe bikin. Xwedê û camêrên hingî yekbûnî hebû. Em ê selê kes xerîb zehf me nav me de tune bû û me mîr hat me hêja mîr dîtibû. Kurê wî Ramil miriye hazira û li wî be Seîd hat hatibû Berlîn ba mala rahmetiyê Mihemed êvarê wî anî mala me. Êvarê anî mala me got bavê min li li Parîs e, li Îngilîs e. Got li Îngilîs e dixwaze bê vir ez jî hatime ka êzdîtaya we çawa ye. Me got tu me dibînî em êzdiyê xalta êzdîtaya xwe gelekî meqbûl qebûl dikin û bavê te bê helbet kê em ê memnûn bin. Rabû Tahsîn Beg hat ewil bawer nekir ku her li mala razê çû li otêlê Wîsenhof raza û piştî wê ku em dîtin memnûn bû û me rast şûrê Xwedê ye çend sala Me alekariyeke li goriya xwe alekariyeke baş me alekariya Mîrê Şêxa dikir û heta kurê wî û ew hatine Farûq Beg birayê wî hatiye efûa wî ji Iraqê li ba Sedam derxistin. Em 39 kes însan dîsa ji Selê em tev jî ji Selê axleb em merivê hev bûn tev û em pê re çûne Bexdayê û Şengalê û Mûsilê û me wesîfa xwe kir. Wesîfa Êzdîtayê û Mîrantiyê me bi xwe vanê Selê me wesîfa xwe kir. Înca wela saxî û silametiya we. Baş e. Saet xweş apê Hesen tu jî karî xêra xwe ji kerema xwe hinekî basa wî filîmî bike ka Te hingê çawa te tifaqa Êzdiya çawa dî, kêfa we çawa bû, we çawa mîrê xwe pêşwazî kir, lûkê derkê we wî nas kir, hinek danûstandinê we çêbûn, dikaribî ji kerema xwe tu jî hinekî bas bikî baş e. Tifaqa me wa we dîtin we tifaqa me dî me ew kêf û ew ew tifaqa me hingê zaf bû. Tifaqa ya me çêtir tune bû. Em gihîştine hev, heke mîr bû. Kî bata nava me yanî bewkî ji nav me diçû. Belê. Tu vê vê jî te dibînî. Ez karim vê bê. Saet xweş apê Naîf ez bawerim hinga wextê ku mîr hat wek ku ez tê bîra min hingê tu li vî çend hov bûyî te hingê li wirê te çixulî an na ez şaş bi deng hate min û danûstandinê danûstandinê te bi mîr re hingê zêdetir hebûn tu karî hingê basa wê civatê û pêwendiyê xwe bi mîr re ji kerema xwe ji me re hinek tişta bibêjî. Mîr Tasîm. Belê mîr û kurê wî nake. Weke pêşiya vê de Hecî gotî Mîr li Londra bû li Îngilîz û rametiyê kurê wî Seîd hat got bavê min Londra ye ê were Almanya bawe ez dixwazim wî bibînim. Înca bawerim weke heftiyek tiştek zêde kete wê arayê. Rabû got ez xwazim we êzdiyê li Ewropa ez we teva bibînim nas bikim. Xwedê rabû înca me wî çend erebê me hebûn wî wextî çend erebe hebûn me bi erebê wî bire Emerîk. Li Emerîk bawerim em wisa çendakî li Emerîk jî man. Ew vêga ew kilifê ku derketî li ser çemê Emerîk e li wê derê Gaylan de. Ê paşî yanî ê paşî derket yanî ew ew çemê paşî derket ew e dibêjî. Erê. Û li virê çendakî ma me wî gerand. Xwedê me wî bire Hamburg, Travemünde, li wan dera me wî bire Berlîn. Yanî me wî li gelecî gerand. Inca hetanî bavî hat, ewî bavê xwe hebû dinê dît. û çendakî bi hebû direman xatir ji hebû dinê xwastin. Inca dû re Farûq Mîr Farûq hat, rahmetiyê Xeyrî hat, ê dinê hatin, gelek ji wan hatine vê derê. Saet xweş apê nayê wextê Yani me ev tev jî me bi hurmet û mîvanî û delal me yanî me guh da wan û hay ji wan hebû. Wek apê min Hecî gotiye ez dibêjim bora Wüstenhof el Wüstenhof neşxulî me. Bibore yanî Musa şaş bû. Belê. Tu tu jî buhara bûyî wextê ku hûn çûn we pêş Mîr Tasîm bire welatê wî nakê hûn Erê ez jî ez jî yek ji wan a bûm. Çend kes bûn? Pêşiya vê gotî em dora 30 40 însanî em em çûn em pê re çûn û tevî tevî bawerim midûrê midûrê ê Bexdayê emniyet amirê Bexdayê bû û yektuwekî dinê bûn wextê afayî derket em pê re çûn. Û rahmetiyê Eskender û rahmetiyê Silheddîn bawerim û Zibeyr. Evana jî taks ereba Mercedes ez bawerim ne 500 bû ne 400 û tiştek bû evana jê re bire welat. Jê re bire welat. Pêşiya ku em hene Bexdayê, hene Iraqê, ewana di sê roja pêşiya hingê de ewana derketin erebe birine Bexdayê. Rabû me li wê derê hebû dirê dîtin ca. Wisa bû yanî me alîkarî dida hebû dinê. Em hebû dire bûn. Xweş bû îdî. Belê tifaqa we bû belê saeta we xweş be. Xwedê xizmeta we qebûl bike û rehma Xwedê li miriya be yê ku xizmet kirine û çûne rehmetê Xwedê Teala wan af Xwedê wan efû bike bê ku em karibin yek bi yek wan tewa birêz bi bîr tînin keda wan pîroz be û saeta we xweş ku we ew tifaqa kir ku wekî 30 40 39 însan bi navê xalta Êzdiyê xaltiya we Mîrê xwe bir pêşwazî kir we dîsa teslîmî mala wî kir. Ew jî ji bo me îro serbilindî ye. Xwedê xizmeta we qebûl bike mala we ava. Ev jî qusûra min nerêne. Hetanî diya wî dayika wî go go Elî Beg jî go xelqê xaltiya go wî Sêwasê ewana wî aniye go. Go ewana wî aniye. Saet xweş. Baş e. Em ê hene ba apê min Hesen, birêz Apo Hesen. Gava tu hatî Almanyayê. Te destpêkê de çi zehmetî dîtin? Yanî çi li Almanya mayî heyrî wextê tu nû hatî Almanya çi ji te re ecêb bû te çawa yanî tiştekî wisa ji te re zor dihat hebû? Ê zor hebû tedî me ziman nizanibû de tercûman hebû tercûmanê firmê hebû tedî gam pêş de ew tercûman îşekî me hebûna her îşê me wan tercûmana dikir. Tedî he? Belê. Zehmetî hengê destpêkê. Destê yanî zehmetiya me hebû ne ya ziman me te zehmetî nedî. Ila ya ziman hebû nekî. Tedî em ê nû hatibûn ew na me înca bi kurmancî xeber da êm li zarê me tirka bûn. Gola wa we hînê almanca bûne wek ew kê bi almanca xeber. Her me bi kurmancî xeber da. Belê. Xalê Hecî em ê vê pirsê ji te jî bikin wextê ku tu hatî Almanya û tu li serê bi cî bûyî astengiyê we yê malbatî eger ji bona malî be xanî be û ji bona van çawa çi astengî didîtin? Ez wextê hatime Almanya. Belê wextê tu hatî ji bona ziman û zor yanî tiştê ji te zor dihat ku te tenê nikaribû serê xwe pêk bînî çareserî bikî. Edî ez hatime min beriya vêga jî got ez hatime Stadt Allendorf hingî ew deprima Mûşê Varto çêbibû li dora 600 zilamê Mûşlî wê fabrîqê de bûn wa çelik dokimê de bûn. Yanî hayîn çê kiribûn me mektûb şand Ramel Miriyê hazira li wî be bavê min got me gotiye çûyî Almanya tu li Stenbolê yî. Navê hayîma tê de Îstenbol bû, Anqera bû, Bosporos bû li çolekê çê kiribûn hingî. Înca tev serê xwe bûn û dikan jî yê piçûk bûn zortengiya me me pere jî naz nedikirin. Li dora du hezara Tirk hebû, du tercûmanê me hebûn. Yek diçû mektebê, yekî li biro bû. Dor nedihate me em derdekî xwe bêjin. Û me li wê derê pere dibirin dikanek li wê derê hebû, edrese me tişt dikirîn, edresa xwe dinivisand, dixistine kartona, bi dolmîşa ji me re dianîne hayîmê me. Dianîne hayîmê me lê weke te dî em rast bêjin çar 5000 Tirk wî wextî li wê derê di wî cîwarî de bûn em ji weke li Tirkiyê bin weke em ne li Almanya bin lê wextê ji îş û kar û danû standinê re me zaf zortengî kişand. Çi bûn zortengiyê we çi bûn xalo? Wek wek çi mesela ez bim ji birî weke te gotî cî û ez bêrim bêriya malbatê we dikir famîlye û gund û yanî rewşa we çawa bû ji wan re? Belê. Baş e. Em hene ba birêz apê Naîf Ekincî dîsa. Gava tu hatî Almanyayê te destpêkê de te çi zehmetî dîtin? Wextê tu ciwan bûyî hingê texmîna min gorî deng hate min te got ez ciwan bûm zatim Almanyayê. Tu dikarî hinek zehmetiyê xwe bikî ka Zahmetî zahmetî ev bû. Weke pêşiya vêga de gotî hecî ziman bû. Ziman zahmetî hebûn. Xwarin zahmetî hebû. Xwarin me çi xwarina ku me biçûwa bikiriya şibe ji me re tê de hebû. Weke me digot ecêba ev goştê berast donê berast tê de tine ben. Heşa nan yeke tiştek be kartolek be hetanî hinek Kurdê me hebûn ewana digotin hêk ev hêkê hêkê ev hêk ne hêkê berast ev ev tiştî ev tiştî hebû serê hineka ji me de. İnca ji wê yekê zorî ev bû. Wekî din zorî tune bû. Vê paşiyê rabû ev lûgatê Tirkî û Almancî hebûn. Me ew lûgat ji xwe re peyda kirin. Me em ê lê bigerin wextê me çê bûwa lazimiyeke me çê bibûwa me ew bidana se hev û din de yas kira me yeke berpirsyarê xwe yeke dikanekê yeke ciyekî Me ji wan re bigota ewana vê yekê arî me dikir. Tercûmanê me tine bû. Tercûman tine bû. Em hatine selê em hatine selê du kurd du kurd pêşiya min de îl selê bûn eva ne ciyê vê. firma tê de dişxulî. Belê. Ne tu firma dişxulî. Ew jî bawerim weke mehekê dim hakete wê navê me em hebû dinê hesiyan. Em hebû dinê hesiyan. Belkî hûn nas bikin jî yek jê tayar Tayir Dundar bû xelqê me Batmanê bû yek jî Osmanê Kurd Osman bû. Ev bû ji van ji van her duka kesî din naskirî vê derê me nedî. Ew pêşiya me de salekê tiştek wisa li vir bû. Wekî din ev bû. Zahmet zor û zahmetî me min şexsen me nedît erê. Belê. Em em pirsa xwe ji Xalê Hesen jî bikin yani wek gotî ji bona vê çi astengî hebûn Xalê Hesen? Astengî yani yeke ji nem got min gava jî got ji bo ziman e ne ziman bina astengî tune bû. Hela ji bo ziman astengî bi çekê hebû. Ew jî ca tercüman hebûn tercüman he yardıma me dikir. Û te dî hinga me ji xwe carekê jî tişta bû çare meriv jî ewka xweyînî wir dibû û hinge qîmetê îşa hebû ne weke vêga bû. Belê, saet xweş. Ew baş. Xalê Hesen em ê em ê were ser pirsa xwe tu li çend bajarê bajarên Almanya bi malîtî Ez hinga ewil hatim kontrote li Stuttgart mam salekê. Piştî salekê kontrota me xilas bû cemane selê jingê ve heta vêga em selê ne. Apê Nayif ka tu bêje ji me re tu çend bajarê Almanya te kar kiriye? Ji nava hatî tu li Almanya tu tenê li selê dîtiye an tu wekî dijî çi bû? Xwedê Kemal Xoce zanî ez malîtî Selê ciyê min Selê bû. Ez sala ewilî ez sala ewilî ez hatim li Selê mam. Li Selê mam rabûm wextê kontrata min xilas bû. Kontrata min xilas bû ez ketime firma Îtak ya montajê ya gaz û öl û petrolê wan a qulya. Ez ketime wê ez geriyam min ca. Ez weke sê sala ez geriyam. Ez çûme alê birê min me li wirê me me kulya li bûyî gazê me li wirê lê da şeş ma zêde li wir mam. Ez çûme Stuttgart, Landau, Pfalz ez wisa li wan dera ez ez geriyam. Tedî ciyê sekna min dîsa sele bû. Firma min li selê bû. Ez montajê vana geriyame. Ez sê sala wisa geriyam. Malîtî selê bû yani mala te selê bû. Erê. Wekî din ez malîtî tim selê bûm. Wextê ku wextê min çêbûwa ez hatime selê û dîsa jî çûme îşê xwe. Ez çûme îşê xwe yeke Stuttgart yeke Landau, Rheinland-Pfalz wan dera. Erê ev bû. Belê saet xweş. Xalê Hecî tu hatina ku tu hatî Almanya tu pêşî de tu hatî kîjan bajarî li kîjan bajarî mayî an tu çend bajara mayî? Tu gerek tenê selê mayî an bajarê dijî mayî? Vêga pêşiya vêga te ji min ji te re got ewil kontrotlî em hatime Stadt Marburg jê re dêjin navê Landkreisê wê Stadt Allendorf bû. Em hingî ez 17 meha li wirê çelik dokumê de ma. 17 meha. Piştî 17 meha ez hatime selê û tiştê ez zêde şixulî me di heftiya çûme Hanover kontê de şixulî me 15 roja min kaxezê xwe jî teslîm nekirine û min li baş Stadtsele îş başî kiriye 35 sala jî el baş Stadtsele şixulî me û ûnsax ez emeklî bûme. Erê piştî piştî du salan nexwe tu li bajarê Marburg dimayî tu li Marburg û dû re tevî serê başka li bajarê din tu negeriyayî tu tenê serê. Li serê jî ez başka li firmake din neşixulî me. Ji ji baş Stadt pêve li dereke din neşixulî me. Apê Naîf Aile jî min aîla me jî hatiye Selê. Yanî famîle jî bajarekî din nema me ji Selê pêve. Apê Naîf te bi mervê xwe yên wextê ku nihatina Almanya destpêkê ve yanî we bi mervê xwe re çawa pêwendî dikir? We çawa diyaloga xwe kontaxa xwe çê dikir? Çi zehmetî hebûn? Mektûb bûn, mektûb bûn, mektûbek te dît ancax mehekê wisa ew mektûb biçûwa û bihata ku tiştekî ferz bikim ecele bûwa. Tiştekî ecele bûa, yeke li wê derê me sab kira bibîsta an jî me em diçûn li postê li postê em rûdiniştin bi siheta rûdiniştin me têlefon dida qereqola Şimzê. Me da qereqola Şimzê me digot bira ev kes were se têlefonê. Ew bû Xwedê yanî cana jê ez çûm na ez firmê de rûdiniştin an jî min firmê re digot gerek em têlefonî vî vê têlefonê bikin şimzê bikin 4 saet 5 saet têlefon cana nedihat jî cana diçû cana nedihat. Êla cana jê jî em çûne postê me têlefonê qereqolê dikir. Mektûb û ew yek bû wekî din ti îmkan tune bûn. Xalê Xalê Hesen tu li Almanya pêşî te çi kar dikir û karkerên hevalê xwe te çawa te çawa fêm dikir? Yani Ew koman serê hatibûn Stuttgart bû ya tekstîlê bû ez wê de dişxulîm. Yangê min birakî xwe jî li wirê îsteka wî çêkir ew jî alî wirê. Yani hingê di wê firmê de çêdibû. Ne ser wê dikî ne wisa. Te çawa danûstandin bi hevalê xwe re çêdikir wekî te ziman nizanîbû te û karkerên hevalê xwe we çawa de fam dikir? Em gote we tercüman hebûn me tercümana re ew ke we dikir zimanê çêdikir û ew kir paşê em jî hîn bûn ne dibêjî masa bêyek bûn. Em jî hînî çûn û hatinê bûn avê nan û tew em hînî navê wan bûn me digotin. Bele. Kekê Elî derbasî a 19 bibe xêra xwe. Me 19 me belê belê. Jara xwe 19. Sa 18 sekin. Hele çünkü ne gele bersivê me gotî hatin danîn yani bi rastî. Belê yani a a 19. Birêz Apê Hesen, gava tu hatî Almanya hingê te dixwest çend sala tu li virê bişxulî û careke din vegerî welatê xwe te dixwest niyeta te çi bû yanî te digot qey tu bi tawametî li vê dirê bî an te te çi got? Na bi Xwedê me digot me me heqê cotekî ji xwe re cot bikin çend peza bikirin û em ê vegerin. Belê. Îca çiqas çû li vê mane ev derewka me me û destê me ji vir bû em ji vir neçûn. Em vir man. Sebeb çima destê we nebû ji bona çi yanî çi? Ev dejbera xweştir bû kesî neheqî li virê li me nedikir û tifaqa me jî hebû ne weke bêga bû. Weke bêga biçek ji dengê tifaq zaf bû. Heke nîvanekî me bala bala bam tiştên tune mem lê bata ji ba te bira ba ji birazê xwe Kemal bi bira. Yani ew tifaqekê wisa bû. Û Hecî û Naî jî vî tiştî zanin. Apo Apo Hecî tu jî dikarî te wext wextê tu hatî em wê pirsê ji ser ştabê jî bikin yan te jî dixwast çiqas li vê derkê mînî û tu çawa vegerî welat? Wala em hingî dihatin te dî em meriv rast bêje hingî Alman jî alekariya meriv dikir. Bi meriv merivî bi qedir bû hingî arî meriv dikirin û bi meriv didane fehmkirin navê tişta ji meriv re digotin ev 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 e ê malûm e wextê ku merivî genc e zû dikeve serê meriv jî me bi wî haweyî îdare dikir sele em kepçe tine bûn trextor tine bûn îro ne ku em hatin Alman jî î zengîn bû Alman jî feqîr bû hinga em hatin lê rast şixulî û gihîştiye rastiya xwe jî meriv rast bêje ez ba ştrasin ba min îş başî kiriye trextorek hebû û kepçak hebû û erebak hebû ê îro te dibînî hemû Walla trêna sax kevirê ev kevin Bonstein dihatin min û Ramel Miriyê Hazar Rametiyê Misto me bi desta ji trênê ew kevit hemû datanîne erdê me bi desta datanîn ê îro tê dibînî ji tabla heye hemû tişt wer hetî bi rastî Me vanê ewil me îşê zehmet kiriye mecbûrî bû wesayît tune bû. Me ev îş tev kirine me xwe bi desta direşand. Wesayît tune bû me xwe bi desta direşand heft saeta heşt saeta me xwe direşand. Înca îro hemû tişt rehet bûye meriv rast bêje. Apê Naîf. Ê min jî tê bîra min gava ez hatim ez jî hatime Almanya sobe bûn komir bûn yanî wek gotî ku çiqas astengî apê Hecî got ew astengiyê hingê Almanya ne wek vêga bû. Vêca ez dibêjim wextê ku tu hatî û tu hatî Almanya min vê pirsê ji te jî bikin. Yanî xwesteka te te çiqasî dixwest li vê derê bî te got ez ê werim salekê du sala deh sala te got çawa? Xwesteka min Xwerdê Elî min digot ez dey hene deynê min hebûn. Belê. Ji mesrefê rê û filan û bîvan vir de wir de çûn û hatinê min got ez deynê xwe deynim û çend qurîş pere di berîka xwe de bibînim ez ê vegerim. Ez ê vegerim. Înca weke pêşiya vêga de gotiye Hesen got ê Xwedê înca ev der hesabê me hat û hesabê me jî hebû. Weke Hecî jî gotî Alman Xwedê qîmet da me, hijmet kir. Ji dûr ve ewsa xwe ji destê xwe ji me re dihejandin. Xwedê heneka jê Nizam bû ê çawa bikin ji bûyî yanî wisa qîmetê dane me. Li vir ê rabûn ja me kuflet û ew jî anî zarok çêbûn bide man û man û man xwedê. Û înca em weke ez zanim em em hew ji vir vedigerin. Ancak yanî cenazê me here. Başa ji xwe te got apê Naîf te got yanî me famîle anî te bi xwe jî alîkarî da çend kes ev ku karibî wan bînî Almanya. Wala ji te re bêjim alîkarî bi Xwedê bi seda jî heye. Min ê min anîne û ê alîkarî daye wan û erê min ez karim bêjim min Şimzê bi Şêriyê Diyarbekir heta Torê û van dera min anîne, min anîne Almanya. Îca ez nehewcî navê wan jî bêjim. Na na saet xweş. Min anîne yani ez karim bêjim bi Saddam wan aniya Almanya yardım daya wana. Xwedê xizmeta te qebûl bike mala te. Ez famîlya xwe jî bêjim famîlya min jî ew jî dora 50 60 kesekî tevî zarok û kuflet heye ew jî. Farz kin birayê min û xweyê min û êdinê xweyê min û dê û bavê min û ew jî erê ez bêjim xweş Xalê Hesen tê bîra min ji zarok bûm xwedê em çend malê ku mesela bin serê de bûn wek malbatekê bûn yanî bi qedr û bi qîmet û bi hicrêkirin û bi dilovanî yanî heta dema îro jî em dibînin yanî kesên Camêrên mîna we û weke a Xalê Hecî û Xalê Naîf û ev rîspiyê me bi rastî jî yanî ji me re gelek rêzdar bûn û ji me re yanî gelek bi sebir bûn, mala wan hezar carî ava û bi xîret bûn. Me pirsa me ji te jî yanî te alîkariya kî kir ku te anî Almanya, te çend kes we li virê bûne alîkar ji xwe û te wek malbatekê bûn û alîkariya hev dikirin yanî te kes ji bo taybetî te anîn? Tiştê wezîfa ketba lê me me tev kiriye. Me yanî li ber nedirê me nedigot me mervê xwe ewil anîn got mervê xwe re ê dijî me anîne. Ne yanî me nedigot êriya hêga biketa alê me me dianîn. Belê. Apo Hecî tê bîra min wextê ku Birayim Hisên di 68 de hat Almanya û pê ve û tu jî zanî ji kir tu rûspiyê malbatê yî, tu jî zanî hetanekî nehate Almanya yanî halê me em tev rêncber bûn, cotkar bûn yanî. Û piştî ku hate Almanya bi Xwedê bi xêra wî nakê min jî dest mektebê kir ez karim vê nakê keda wî nakê û ji bo zehmetê we yanî ji bo keda we me jî karibû li wê derkê dest xwendina xwe bikim. Bêje em ji te jî dipirsin Apo Hecî te li gorî derfetê xwe hingî kesê xwe yî li gund mabûn te jî wisa pere ji wan re dişandin. Yanî alîkariya we çi bû yanî we çi dikir we çi ji xwe kêm dikir we pere ji kulfetê malê re dişand yanî dikarî hinekî basa wî bikî. Xwedê Kemal te dî bira Xwedê zanîbe me alekariya xerîba jî kiriye û ya merivê meriv meriv digot ji xwe minet tê de tune. Tiştekî ji weke vêga te gotî ji xwendevaniyê bigire heta eskeriyê jî tiştê ji me dihat me alekarî dikir û me Me digot qey pêşa Naîf jî got. Me digot qey em çar quruş pere çêkin em ê bizivirin. Û heta li vîn jî me li vî welatî li vîn jî me çêkirin ku em ê hene wirê her paşî ê ku rehet me wan xweyî jî dikir ew jî hatin. Ew jî hatin înca me got em ê înca hene vî emrê paşê em ê hene bakî em sekinîn û her alekariya heta îro jî bêjî ji ji ayla xwe re û ji miletê xwe ev em timî hazir bûne ji alekariya êzdîtayiyê re jî û ji alekariya miletê me û tifaqa me re em î tim hazir bûne heta vê saetê. Înca her kesek ku xwedayê xwe dersê xwe dene se wijdanê xwe. Apo Hecî em ê pirseke din ji te bikin. Birê Elî Derbasî ka 22 bûm. Tu jî pey dewam bikî. Yanî wekî te kerem kirî mesela piraniya jiyana xwe te jî li Almanya derbas kir yanî. Tu weke Almanya weke welatê xwe dihesibînî vêga? Ê wela ez ku rast bêjim ez weke welatê xwe nahesibînim. Tedî dêje te gerek meriv ya Xwedê bêje. Mesela ke me kurmancî heye dêje Şam şekir e wetan şêrîntir e. Tedî em li wî welatî çêbûne. Gencîtiya me heyeta me tev li Almanya derbas bûye. Yanî dîtina me ji xwe heta em hatine Almanya em e feqîr bûn ti gelişmake me ti nebû. Lê ji roja me xwe dîtiye em li Almanya mezin bûne lê her ew welatî bi me şêrîn e. Lê te dî dêje dinya ava meriv jî li nava. Hema vêga ferz kim weke min û Hesen û Naîf we em her sê gundiyê we ne û we gazî me kiriye hûn camêr in ka ku ê weke me tune bin em ê em ê çawa herine li wî welatî ya şemîş bibin. Ez te dî ev fikrê xwe dêjim. Belkî yê hinekî din başqe ye. Ez xwe li wirê rehet nabînim. Çimkî em tev li vir in lewma ez xwe rehet nabînim. Înca saxiya we. Belê saet xweş. Xalê Hesen, Xalê Hesen vê pirsê me ji te jî bikin ava 54 sala wek te got 54 sale di Almanya qediyayê di Almanya wek welatê xwe dihesibînî. Ênga me Almanya weke welatê xwe bispare me miriyê xwe nedibine wî. Demek ew der ciyê me ye ne ma miriyê xwe dibine wî. Înca tedî ew ka dinya ew kê vêga min karibû heta zemanekê çûme Tirkiyê jî dîkî dînîkiyê de. Yani 2002 de çûme Tirkiyê şeş meh 11 meh dimam. Înca nexweşî me çêbû înca vêga tiştekî jê paş ketine înca heta cinazê me. Xwedê tu gelekî sax bî xalo. Lê ez ê vêga li goriya nêrînê xwe tu dibêjî gelo yanî carekê heye ku civaka me an nifşê dinê careke din vegerin li gundê xwe vegerin li welatê xwe vegerin yanî gerek ku welat an jî mesela ciwanê me Nifşê weke me na ew ê mirina wan ê re gêncî axirî cem zam. Ka gêncî ngel vê bimînin zor e. Nexweş be ciyê bê ciyê welatê me xweş be belkî biyene wî. Ne ne wisa be gelek zor çêbûye. Xwedê ji te razî be Apo Hesen seheta te xweş malî ava ji bo wan gotinên te delal û hêsan wekî gotî tê famkirin. Em ê derbasî bo Apê Naîf bibin. Apê Naîf ya te jî te jî yanî wekî gotî te jiyaniya xwe herî dirêj li Almanya derbas kir. Û serpêkatiyê te ewkê te tev li Almanya derbas bûn. Û nizanim tu Almanya weke welatê xwe dibînî yani tu çi dibînî tu çawa dibêjî? Ez ez Almanya weke welatê xwe dibînim. Ez Almanya dereke ku nanê meriv jê were û zarokê meriv û îş û karê meriv û hemû tiştê meriv li vê derê ku kok bû bêştir ez weke welat dibînim ez çima weke welat dabînim zarokê zarokê me îşvê îşvêrenê me doktorê me profesorê me şefê me hemû tiştê me li vê derê çêbûne û li virê mezin bûne me bizirê xwe avîtiye vê axê vî cî Em bikin nekin em ji virê em hew xilas dibin. Hema ez çûm jî, Hecî çû jî, Hesen çû jî em pênc salê din, deh salê din em namînin vê dinyayê. Ew zarok hew diçin. Gereke em vê derê em weke welatê xwe bivînin. Temam ez karim ez karim heftiyekê di dû heme wirê. Ava weke pêşiya vêga hecî gotî ez herim di kes kêleka min de ê çaxê min re tine min. Ez ê li wê derê sebra min ê çawa were. Ev de welatê min e, nanê min jê tê, zarokê min li virê şixul û karê xwe dikin. Neyê min ê bi tûnê êzdiya. Ê bûne doktor, ê bûne profesor, ê bûne mühendis, ê bûne îşvêren, ê me êzdiya bi hezara çêbûne. Gerek e em serê hevûdinê tijî nekin. Erê gerek e Tawusî Melek daye pêşiya me me da meşandiye vî welatî gerek em vî welatî xwe xweş bikin. Em karin dîsa hene welatê xwe iznekê tiştekî wisa em karin herin werin. Bele. Ama ez çûme jî ez ê li wê derê ez ê çi bikim. Salê min nemane kî. Spas ji bo vê nêrîna te abone keke Elî niha ez dibihîzim hinek peyam û silav hatine ji kerema xwe dîsa tu peyam û silavê me bila hevalê me berdin ser ekranê û tu jî wan ji mêvanê me re ew bike û piştî piştî peyama piştî peyama bila apê me misade bikin piştî silav û peyamên mêvanê me din ê ku hatine ê ku vêga me guhdarî dikin temaşevan in. Em ê du pirsê din jî ji we bikin û em ê bernameyê hingê bi temamî bi xêr xelas bikin. Kerem ke birê Elî. Belê, Şahin Aktaş dibêje silav û rêz her hebin ji bo xizmeta we gelekî kêfa me tê. Zor spas keke Şahin. Xwedê ev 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 bavê min jî delal gotiye Fîdan e na hera nav li xwe dikin bavo ew navê wan nayê xwendin. El El Mestro Xwedê xizmeta we qebûl bike gelek silav ji bajarê Emerîk. Ê bavo de El Mestro ez ji ku zanî El Mestro kî ye? Ser çava bira ser selam. Ser çava. Kerem kir. Wextê xatira ye. Na hîna maye dipirse. CK CK dibêje saet û rêza we ji teva re Casim Kusucu. Saet xweş be, saet xweş. Ala Alataş Elektronîk ez gelek silav û rêz ji hemiya re dikim. Ser çava kê. Ji me re jî. Dîsa Alataş Elektronîk serkeftin li Amed Amedkaran û siheta we xweş be. Ya we jî gelek. Ser Alataş ser çava kê ko. Asad Akbaş bêje her bijî Xwedê xizmeta we qebûl bike. Spas. Yasmîn Tolan dibê mein Opa. Belê. Belê kal wê. Alataş Elektronî dîsa pirsiya min li tevan berê hinga li nû hatin Almanya çawa tevan hevkom bûn û çawan rojên xwe derbas dikirin bi aîlê xwe re. Yani dibê gava ku hatin li Almanya pirsê dike kekê Feysal dibê hûn çawa li hev kom dibûn û çawa mesela bi malbatê xwe re rojê xwe derbas dikirin. Erê em karin bersê vayê pirsê nû re bidin. Bira vêga yek ji wan neka kerem bike ema bira apê Naîf be napa Hecî be. Belê kare bêje. Hûn çawa dihatin ba hev? Wextê ku em gihîştine hev û dinê em wî wextî em senê em gelek gihîştine hev û dinê. Em digihîştine hev û dinê li parka digihîştine hev û dinê em ê biçûna ber çem digihîştine em li serê te dî em li serê dibêjim. Me wê wextê wextê xwe derbas kem çûne şewbêrkê hev û dinê yanî me teva hij hev û dinê dikir. Wê yekê me wextê xwe derbas dikir. Xalo wextekî we hebû we wext ji xwe re derdanî we digot mesela wê filan rojê li ba hebûn an hema wek gotî çawa çêbûna. Xwedê cana jê me digoj hebû dire cana jê jî me wisa rastgele bû a wisa. Belê ku peyam nebabin selamê. Hebûn hê peyam hebûn peyama bila bên. Berxwedana 72 18 destê xwe destê we xweş hêvîdar im hûn ev karê xwe pîrozî bidomînin. Spas berxwedan. Spas bo we ji kir. Huseyîn Aslan dibê êvara we gelekî bi xêr be, serkeftin, tifaq û Xwedayê mezin karê karê we gelek gelekî pîroz be. Spas canım, saet xweş. Yasmîn Tolan dibê em gelekî serbilind in ku hûn nav me de ne, Xwedê û Tawisî Melek herdem ser riya we bin, Behiye Tolan. Spas xwişka Behiye. Se tîn dibê em bi we gelek serbilind in. Spas. Her bijî. Em jî we bilind in, ser bilind in ku sirava ji me û ji apê me re dişînin. Heya awaz dibêje êvara we bi xêr, xizmeta we qebûl be, gelî camêra. Rîspiyê me taca serê me ne û wek stêrkekî li ezmana herdem rêberê me ne. Xwedê keda wan ji bo Êzîdxanê qebûl bike. Silav Heyam Yazgan. Zor spas kekê Heyam. Axaftineke xweş bû. Her bijî. Belê. Em Baş e. Qediyan Belê. Mamoste em hatine mijara xwe bibînin ser 24 ye ne? Wala ji ber ku em êdî apê xwe zêde nedine rawestandin û belkî temaşevan û guhdarê me jî hinekî ew bibin bila me biborin em ê çawa bêjin yanî em derbasî ser 27 bibin û em ê bernama xwe bi dawî bînin ji kerema xwe re. Em ê wisa bê bikin. Bi rastî çend pirsê me dê jî hebûn lê em spasiya van extiyarê xwe, van rûspiyê xwe, van malê ava wan bikin ku sebra xwe bi me re anîn heta nekî vêga me re ev pirs û bersivê me dan. Em hêvî dikin me wan neyêşandibe û me wanêga aciz nekiribe wekî se temaşewan û guhdarê me jî pê kêfxweş bûn, silavê xwe şandin. Em jî armanca me jî ev bû û em jî bi vê xebata xwe bi xêra we serbilind bûn yanî mala we ava. Ez karim wisa bêjim. Ez ê pirsa xwe ji apê Nayîf bikim. Ez dibêjim dikarî dawiyê de behsa daxwazên xwe tiştekî ku me negotibe û ser dilê te hebe û tu dixwazî bibêjî ji me re bibêjî û dawiyê jî xatirê xwe ji me bixwazî. Kerem kin apê Nayîf. Weke pêşiya vê de gotî gereke em dilê xwe bi vê welatî xweş bikin. Ev welat nebe ciyê me, ez bawer nakim ti welatê din dibe ciyê me. Çimkî çawa em genc, em genc em hatine virê dê û bavê me dane dû me, Ewara jî xwe li me girt hatine vî welatî. Hane vî welatî. Înca vêga zarokê me li vê derê hemû şixul û karê xwe li vê derê kok kirine û çêkirine û mesleke û ez kurdanim hemû tişt e. Înca ez bêjim gereke em serê van genca tevlî hev nekin. Kî ji xwe re çû wî welatî ji xwe re dît bira here bibîne were ciyê dê û bavê xwe bibîne û welatê dê û bavê xwe bibîne. Aba ez dibêjim ev der rehetiya miletê me ye, nanê miletê me jê tê, Tawisî Melek em berê me daye vê axî vî cî gerek em dilê xwe pê xweş bikin. Gotina min dîtina min ev e û silav û hurmetê min ji we û gudara teva re heye û Xwedê rehetiyê bide we û şeva we mîne xweş. Zor spas ser çavê me hatî. Serê me re hatî apo ser serê me. Şev neyş. Ser çava hatî. Xalê Hesen gotineke te ye dawî ji bona ez ê bêjim nifşê me yî ciwan û ji bona tevîniyeke te xwestekeke daxwazeke te ye ku tu ji wan re bibêjî û şîreteke te heye tu li ciwanê me bikî, li nifşê me yê êdû xwe re gotineke te yê dawî ji wan re hebe û em ê êdî êdî ji xwe bi taybet dubare bi ser sera serçava hatin bi rastî we şeref da me û gelek hûn bi hatina Ez jî we. silava li we silava li we dikim û gotina min e dawî gere me ev ciyê xwe ciyê bav û kalê xwe bernede heta îmkan nebe. û hinga tune bes xwe ji Xwedê ve mehrûm me ba mî li vir in û em vêga êm îro eke ji min re ew der biqede ez nehewcî ti karî me tiştê meaşê min tê besî min e. Ez karim di du siyeka jî xwe yî kim. Heke ew de ji min re biqede. Û canga neqede ji xwe min bane li virê silam û hurmet ji we teva re û serketî ji we re. Ser serê me re hatî apo, ser serê me re, ser çavê me re hatî. Xwedê bi saxiya we re be. Apo Hecî em têne ba te, gotina te ya dawî, şîreta te, nesîheta te ku me negotibe, tiştek ser dilê te hebe, kerem ke bila ser dilê te nemîne, ji me û temaşevanê me re jî kerem ke bibêje û tu jî xatirê xwe ji me bixwaze. Gelekî hûn bi xêr hatin û we ev bername ji me re çêkir. Gelekî em memnûn in ji we û silav û rêz ji we re û em bêjin pêşiya vêga de jî min got tedî dêje şam şekir e wetan şîrîntir e lê tedî hîviya min ji her biraxwakî weke hazira heye tifaq tedî me dêje pêşiyê me gotiye zengînbûnî ji êzdiya re ne zaf baş e. Dûrî hizûra we zû bitir dibin. He meriv çiqa hebe jî gereke meriv hev hesab bike, mezin û piçûka hesab bike. Erhemdila kes hewceyî kesî tine. Em hîviya me ya tifaqê û însanetiyê û heta virê bi xêr hatin û şeva we mîne xweş. Keke Elî tu jî kerem ke gotina xwe ya dawî ji kerema xwe. Hatin. Spas mamoste. Hûn ji wê derê hetanekî wek gotî vê derê û ser serê bi ser çavê me hatin. Bi rastî jî ez gelek kêfxweş bûm bi rîspiyê me re, bi camêrê mîna we re em rûniştin û em axivîn. Sohbeteke weke meriv bi bavê xwe re û bi kalkê xwe re rûniştibe û em gelek kêfxweş bûn bi hatina we û ser serê bi ser çavê me hatin. Bi rastî jî Ez bi xwe jî yanî wek gotiye va 50 salî nêzîkî 50 salî li Almanya me û zarokatiya xwe li vir derbas kiriye li vê derê mezin bûme û her we dîtiye camêrê mîna we ji min re ji meriv re bûne nimûne yanî ku herdem bi rêzdarî herdem bi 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 tifaq bi hev re rabûne rûniştine. Ev dikarim bêjim yanî ku ji bona min gelek bûye nimûneke baş her dem bi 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 devlikenî û bi xîret bi civaka xwe re ûn rabûne rûştina mala we hezar carî ava. Ez dixwazim tenê gotinekê bibêjim birayê min Aydin cara cê bas dikir digot mesela tifaqa ku çiqas welatê me hêj hev dikir got bavê min xestê bû nexweş bû Got çûm ketime xanî ku xalê Hecî rahiştibû sênîkê û bi kevçiya nan dida bavê min yanî. Got mesela wê ewî bi devê xwe ji min re got ti car mesela meriv qenciyê wisa ji bîr nake. Vêca em dizanin ku tifaqa we berê û hejêkirina we bi hev re hebû hêvî hêviya me jî ew e ku ev jî bibe nesîhete ji bona ciwanê me ku karibin hê bîhtirîn bi hev re tifaq bin û ya sereke jî qîmeta hev zanibin. Ku meriv qîmeta hev zanibe ez bawer dikim ya sereke ew e em qîmeta hev zanibin. Malê dinyayê me têr nake lê qîmeta hev ev gava bigirin ew dilê mirova xweş dike û ser sera û ser çava hatin we qîmet da me we şeref da me mala we hezar carî ava û xwedî emrekî dirêj bide we û ser serê û ser çavê me hatin. Spas Elî can rûmeta me ne û mezinê me ne û rûspiyê me ne û ji xwe wekî te jî gotî Camêra niha î di vir de jî bûne mînak ji me re bi vê temenê xwe yê mezin vî zehmetê hanêka me re kişandin yanî ev keda wanêka tenê ji me re û hêvî dikim ji ciwanê me re ê pişt me re jî werin ev xîreta bikeve serê wanêka jî û ev keda van rûspiyê me extiyarê me her bê şopandin zimanê xwe û çanda xwe û ola xwe û ya van bapîrê me re xwedî derkevin em bûbûne xizmetek me ji welatê xwe re kiribe, me ji zimanê xwe re kiribe û kesê li me gudarî kirine û heta vêga me re bûn ez jî spasiya teva dikim û yek yek destê apayê xwe teva yê paçû dikim. Ez bijim siheta we xweş, mala we ava, spas kekê Elî. Em careke din hatine ber dawiya bername danesîna Êzdiyatiyê. Bila her tişt goriya dilê we be apo. Gelê apan û em dêjin keremkên hevalê rejiyê de bi dawî bi bernama me bînin. Siheta we jî xweş ku heta vêga hûn jî bi me re mabûn. Şeva we bimîne xweş. Mala we hezar carê be. Bimînin di xweşiyê de heta nêzî careke din.